Belê, li ser vegera kombûna Gilêşê li nava kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li kampa Gewregoskê ji bo ku em bizanibin sedem çi ye careke din ev pirsgirêk û kêşe hatiye holê ez ê zanyariyên zêdetir ji mêvanê xwe bizanibim û wergirim. Birêz Ebdurehman Se'dî endamê Encûmena Kampa Gewregoskê bi xêrhatina te dikim. Birêz Ebdurehman Sedem çi ye ku careke din ev kêşe, ev pirsgirêk hatiye holê û gilêş careke din kom bûye di nava kampa Gewregoskê de? Kerem bike. Spas ji ber qenata Arif û Rêbaz Serçava. Li ser vê derfeta henakê ku hûn têne kempên penaberên Kurdên Rojava şopa Rojava dişopînin. Bi rastî berî manga hefta de ev pirsgirêk carekê tirê rû da heta ji cihê heyva 80 piştî pêşandanên penaberên Kurdê Rojava li pêşiya UN di manga dawiya manga hefta de ji ber van aloziyê henakê yê zibl û avê û nexweşiyên piştî vekişandina munezema UN ji kempa û alîkariya wê nake. Careke dî hewl da deriya Hikûmeta Kurdistanê û Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî alîkariyê bike. Dîsa hatin nav kempa Zibl û Zar li nav kempa Avêt. Di fetra me got çi heta alesas weda çareser bû em faciîn ji cihê heyva dihava careke dî tirê ew şerîka ku girtin karê wê nake rawestaha. Xuya tê dehê ve tenê eqid girê dabû ku ino zibl û zar li nav kempa bavêje. Baş birêz yanî ji kengî ve ev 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 pirsgirêk careke din hat holê? Ji kengî ve û ev ev gilêş ev zibil di nava kampan de kom bûye? Ev çiqas çêbûye? Ji ji dihê heyva ji dihê heyva diha îro va 11 heyve ye yani ji holê 25 roja ye zibil û zar li hatiye avêtin li kempê. Em kempa 1735 mala. Heger em bêjin serê malê rojê kîlokek zibil û zar wê bibe du ton gilêş yewmî yan rojana 25 roja got du tona de bilî Zibil û zarê mehelatê li nav nava kempê de li munezematê nav kempê de şorê heta niha yanî şorê 50-60 ton zibil û zar her derê di nav kempê de di nav xelkê de di nav zarokên kempê de me ye. Ji ber xelk neçar bû eno bavê jî van derê henakê. Li devê dergeh li wana hate asêkirin ku eno zibil û zar ji ber belediya Gewregoskê û Midîrê Nahê jî teblîxî asayîşa kempê kirin ku memnûa ziblûza ji kempê derkeve ji ber xelkek tavê jî nêzîkî gund ew jî tirsên metirsî dikeve û nexweşî here nava heqê wa yê tebîî ye jî ew nake bi rastî. Wêje xelk neçar bû di cihên reîsî cî di pêşiya munezemat de pêşiya îdara kempê û cihekî jî tirê jî heye xelk neçar bû yewmiyen zibala xwe bavêjin wê dê. Deriya labê medreseyê de ye. Sibeha saet 7:30 zarok diçine medreseyê. Zarok biçûçka mindalê sifê yekê nizanê çi yekê. Wê çê nav zibalê gerê. Bilî ku derman tê avêtin, xelkek heye derman te avêjê nav wê. Yanî ev zaroka hinakê muarada nexweşî werine jê re û va nexweşî niha di kempê de belişî nîne bi rastî. Metirsiyê me hene nexweşiya kulê re gelek gelek durist bibe rastî. Baş birêz yanî parêzgeha Hewlêrê yekem car dema ku ev pirsgirêk yan jî ev kêşe çêbû di nava kampê de çareseriyek dît û girêbestek li gel kompaniyê girê de te got bi tenê bo heyama du mehan bû piştî du mehan ew girêbest em bêjin xilas bû careke din ev kêşe hat holê. Baş yanî rêveberiya kampê çi kir ji bo dîtina çareseriyekê careke din ji vê kêşeyê re? Ti icraekê rabû? Tiştek kir? Bi xwedê me weke encûmena kempê me jî raportek da îdara kempê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî û Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî jî hewl dide û bi xwertî daxtekê dî û in bike li munezematên Dîtir kê karibin vê çareserî bike ji ber pêşiya wê neke yewmiyen di bera ew jî diçe dewama xwe vegerihê. Bi rastî ew jî niha hewl didin heta munezematna xeyrî Baş, rêveberî çi ji wer got? Rêveberî çi ji wer got? Bi Xwedê ew jî heta niha ji xwe ew hêviyê me ne ku û ew karibê hewl bidê vê tişteyana çareser bike û rêveberiyê ku eqda munezemê ew şerîka ku dîtin xilas bûa em mihawele dikin û eqd şerîkeke dîtirê re bigirin ku pera dikeve aliyê hikûmetê de bê wala di aliyê UN de bê ji ber UN bi rastî destê xwe vekişandiye ji kempa de. Baş eger belê kerem bikin. Kerem kerem. Xelkên kampê Xelkên kampê yanî piştî ku ev kêşe careke din hat holê birêz û em bêjin ji ber ku metirsiya wan ji belavbûna nexweşiyan heye. Gelo yanî ev te got ev 20 roj çêbûye ev zibil em bêjin gilêş careke din di nava kampên de kampê de kom bûye. Çi dibêjin? Gelo wan jî ji aliyê xwe ve seredana rêveberiya kampê nekirin, bi tu hewlekê re nebûn? Beriya du roja xelkê me gelek xelkê me pîrekên kempê çûna Munezema Swîdo. Munezema Swîdo ew xwe dibînê ew munezema di hindurê kempê de ew jî xwe dibînê ku ino tewasilê mubaşereten bi UN re dike û û munezema herî nêzîkî wî wî mewqeyê Ziblûzara xelkê kempê çûne cem mudîr û ku em banga xwe digihêne we jî ku hûn jî karibin di rêya xwe re dengê me bigihêne munezematên însanî û UN ku hûn karibin vê çareseriya bikin ji ber zarokê me bi rastî jî em êvara nema karin razin ji bêhna wê nake ji nexweşiya zarokê me wanake jî ev hewl daye û çûne îdare kempê jî û bi teba gelek cara ziyara me jî xelkê me tê dikirin em jî weke nûnerê xelkê li vir kempê em me ziyara îdare kempê kiriye û me hemû tişt me teqrîrek mufesel me daye wanakê û bi daxwazên xelkê nû çareserîk zûtirîn wext jê re were danîn. Belê, zor spas ji bo mêvanê me Birêz Ebdurehman Se'dî endamê Encûmena Kampa Gewregoskê ti mêvanê me bû zor spas li ser amedebûna te.